سیستما پرورده لباجر ڕەقە بە ئاوایەکی جودا ji salên borî dê bê xwendin. Materyalê ji aliyê UNICEF da dê pêşkişkirin li ser awayê şagird xwe fêr bikin bi alîkariya mamosteyan. Her wiha Komîte Perwerde yekem sala refên taybet ji bo fêrkirina zimanê Kurdî amade kirine. Ku dê zimanê Kurdî ji bo pêkhateyên Kurd û Erebê xwendin. پێکاتەیە دوان لە باژارê ڕەقە کوردن me perwerda ziman ji bo mamosteyên zimanê Kurdî ava kir. Komîta Perwerdê dê mamosteyên zimanê Kurdî li hemû dibistanan belav bike. Dê zimanê Kurdî ji refa çaran dest pê bike. Her wiha dê zimanê Erebî jî ji bo şagirtên Kurd û zimanê Kurdî ji bo şagirtên Erebê xwendin. Li gor mamoste dibêjin wan gelek gav avîtine ji bo veger û girêdana şagirdan bi xwendinê da. Ku di salên borî de wan kar dikir ku şagird vegerin asta berê ya xwendinê. Lê cudahî li ser asta xwendinê di navbera şagirdan de heye. Ku pir ji wan temenmezin in, lê lawazin û pêwîst e ku vegerin refên nizin. پێکاتەیە دوان لە باژارê ڕەقە کوردن me perwerda ziman ji bo mamosteyên zimanê Kurdî ava kir. Komîta Perwerdê dê mamosteyên zimanê Kurdî li hemû dibistanan belav bike. Dê zimanê Kurdî ji refa çaran dest pê bike. Her wiha dê zimanê Erebî jî ji bo şagirtên Kurd û zimanê Kurdî ji bo şagirtên Erebê xwendin. Sala Perwerde ya sosyal piştî tûnekirina rêxistina tendiraw dest pê kiriye. Lê ta niha hejmarek mezin ji dibistanên bajarê Ṛaqqa nehatine amadekirin. Lewra Komîte Perwerde şagirdan di xaniyên taybet de xwendin dide. Rêberkalo, Dengê Amerîka, Ṛaqqa.